بەڕێزان بەردەوامین گفتوگۆ دەکەین لەبارەی پرسی ئاشتی لە تورکیا بەکوێ دەکا دوایوی کە پەکەکە ڕایگەیاندبوو کە کۆنگرەیان کردووە وتیشیان ڕایدەگەێنین کە ناوەڕۆکی کۆنگرەکەمان چی بووە چۆن بووە دواتر وتیان هەموو ئاراکان کۆکینەوە ئینجا ڕایدەگەێنین تا ئێستا بە دیاریکراوی ڕایان نەگەیاندووە لەسەر چیڕۆک چی ڕێککەوتون و میکانیزمی چەکدانانەکە بە شێوازێکە ئایا هەر لە ئەساسەوە قەراریان داوە چەک دابنێن؟ گفتوگوێن پرس و باس و بابەتە دەکەین لەگەڵ زۆر بەڕێز دکتۆر سامیرەکانی مامۆسای زانکۆ لە دۆکۆ ڕاستەخۆ لەگەڵمانە. دکتۆر سڵاوت لێ بێ، ئەم کاتت باش، سپاس دەکەم، سپاس بۆ بەشداریکردنت لەگەڵمان. بە بڕوای تۆ کۆنگرەی پەکەکە چی لێ سەوز دەبێ و ئایا پرۆسەی چەکدانانەکە چۆن دەبێ؟ ئایا چەک دادەنێن؟ لە بەرامبەر چیدا دایدەنێن؟ دەستپێکی سڵاو بۆ تە و کەناڵێ وە و بینەرێ هێژا. تەبیعی چ پێ نەبێتن ئیحتیمالات گەلەک مەزن هەیە یەعنی بیر و بۆچوونە گەلەکێ جدا تەقریبەن ئەم شێن بێژین مەوقفەکە یێ گەلەکێ شێلیە کو هەر دەستپێکا مەسەلە ئاشتیە تورکی دەستپێکی ڤی شێوەی شکلەکێ مفاجئ و حەتا ڤێ گاوێ یەعنی وەساتی خالێت ڕوون نینن حەتا کو ئەڤروکە ئیحتیمالە ئەڤروکە بیت حەتا سباهی بریار بێتە دان و ئیعلانا هەندێ بێتە کرن بەس حەتا ڤێ گاوێ ئەو پەردێ دانوستاندن ئان ژی ئەو ئستراتیجیاتێ پشت ڤێ چ سەر ئاستێ تورکی بوچی پێنگاڤ هاڤێتیە بوچی پەکەکێ ئەڤروکە ڤی شێوەی تایبەت ئۆجالان ئەڤ بریارە دایە و هەمی تشت بەرەڤ بەس دیمقراتی تنێ ئەڤ کریە ئەکو بژن ئارمانجەکا سەرەکی. هەمان وەخت مەسەلە دوەلی و مەسەلە گرێدانا واقع تورکی و یە کوردی قەزیە سوریێ ڤە و یە هەرێما کوردستانێ و شێوازی هەڤرکیێ سەر ئاستێ هەرێمی و یە دوەلی ئەڤە هەمی ئەکە تو بەرێ خو بدەیێ قۆناغ بۆ قۆناغێ تایبەت پشتی ترامپ هاتی یا بویە خالەکا یا یا ئێکلایکەر کو بۆ ڤێ مەسەلێ ئەوروکە گەهیشتە ڤێ قۆناغێ دە. بەر ڤێ چەندێ دیتنا ڤێ پرسا ئاشتیێ و ئە قۆناغێ تێ دا دێ تێ چلێهێتن حەتا ڤێ گاڤێ گەلێ شێلێبوونەک یا تێ دا. ئەمما ڕاستیا وێ کا دێ چلێهێتن ئەکە ئەم سەر هەندێک خالێ سەرەکی بڕاوستین و پاخ بین دێ بینین بەح ئیحتیمالە بۆ مە هەندێک خالەک ڕوون بن. وەک چ؟ وەک ئەڤروکە مەسەلا گۆڕینا شێوازی هەڤرکیێ پشتی ترامپ هاتی بەری ڤێ گاژیە کە ئەم بیرە خو بینین ترامپی وەختێ جارا بەرێ داژی ئەوی ئەف پێنگاڤە هەبوونە کو ڕێککەفتنەکی گەل تورکی بکە شێوازەکێ دی ئستراتیجی هەبوو تایبەت سەنگێ هەمی سەر ئابووری بویە ئابوور ژی مەعنایە کە منتەقەکێ دەس پاوێتێ پێتی ڤێ بەرەف ئاشتیێ بیت و کێشێت ئەکو بێژم بنە ئاڵۆزیێ چێتکەم بۆ جهێت ئابووری و ڕێکێت ڤەگاهستنێ و سیکاوێ دی مەشروع ترامپی یە کو ئەو دا سەر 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 هاتیەت لعبا سیاسی دا یا ئەمریکی و سەرکێشیاوێ و سەرکێشی عالەمی بێژە یەعنی ئەڤە هەمیت کەفتە توی چارچوڤەی دا کو مەشروعێ وی دا بیتن ئەڤ پرسێت وەکی ڤا یەت ئیرهابێ و مەسەلە پرسێت یەت وەکی کوردی تایبە منتەقەکا ئستراتیجی و یا گرێدای دەولەتەکا وەکی تورکی حەلیفەکا رەئیسی بۆ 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 غەربی هەمیێ و بۆ ئەمریکا بدەرەجە ئێک ئەڤە هەمی یەعنی حساب مەشروعێ وێ دا بویە و پرسە کوردی پێتڤیە چارچوڤێ رێککەفتنێ بێتە کرن. ئەڤە بەرێ دا نە قۆناغێت خود تێ نەپەراند ئەو بۆ دەورێ دوێ ترامپ نەگەشتە دەسەڵاتێ ئەڤروکە جارا کاتی شێوازەکێ دی و تەمام کرنا وێ پێنگاڤێ تایبەت گەل تورکی. پێتڤیە ئەم بزانین ئەف واقعی ڤێ گاڤێ چێ بوویت سەر ئاستێ عالەمی و منتەقە شەرق الاوسط تایبەت پشتی شەرێ غەزە ئەف گۆرانکاریەت چێ بووی مەسەلا ئیرانێ و سەنگێ وێ و هەمان وەخت دا پروژێت عەرەبا هەمیژێ سەر ئاستەکی ئستراتیجی یێ ئابووری چ گەل ئەمریکا چ حەتا گەل ئیسرائیلێ ڕێکەفتنێت مەزن یێ تێنە کرن. ئەف ئەف قۆناغە یەعنی حساب هەڤرکیەکا ئەقلیمی یا سێگوشەیی تورکی ئیرانی عەرەبی یا تێدە کرن هەر ئێک بو لایەکێ یێ خوب سەنگ تێخیتن و یێ پێنگاڤا تاوێت کو قۆناغێ تێدا ئەکە هات و چو گۆڕانکاری هات هەندی خالەکا ئەو بینە دێ بتە مەترسی سەر سەر پێنگاوێت وێت قۆناغێ تێدا ئەو دێ هەولا دەن کو ئەکە چ نەبیت بەرەف ئاشتیەکا وەختی ڤە ببەن بەر ڤێ چەندی دیتنا من ئەف پێنگاڤە دێ هێدا هاوێتن و دێ پەکەکە دێ ئعلانە ڤێ چەندێ کەت بەس یا مایە شێوازی دا دێ شێوا داڕێشتنا خیتابێ دێ چابیت ئەز بێژم ئەڤە ژی پێی دانوستاندن. Çi gel layanê Emrîkî derece êk eve xalek e. Gel layanê Tirkî û layanê Kurdî jî. Heta ku ew şêt vê xîtabê bi şêwekî wesa bi darê jî din danebite egerê bîr û boçûnê cida an aloziyekê çêket. Hemî tişta berçav wergin. Taybet saha Tirkî, cada Tirkî, cada Kurdî, cada alemî ya eqlîmî Ev hemî pê tevîya berçav wegît wextê vê xîtabê dê pêşkêş kir. Berê çendê dîtina min ev gîrobûn ji vê çendê ye û dê qonaxet evrokê heta sibê îhtîmal e. Ez wisa dibînim. Heke çi tiştekê mezin neçêbîtin dê hête ragihandin. Baş e. Doktor هەندێک یەنی ڕەخنەی ئەوە دەگرن لە پرۆسەکە بە تایبەت لە تورکیا دەڵێن تورکیا هەنگاوی کرداری نەناوە هێشتا ئەگەر ئاشتی دەوێ ئەوە پەکەکە هەنگاو بە هەنگاو هەنگاوەکانی خۆی دەنێ، بەڵام لە تورکیا هەنگاوی کرداری نەنراوە، ئایا ئەمە شێوە عامەکەیە کە ئێمە دەیبینین یان ژێربەژێر شتی دیکە هەن کە بێگومان لە میدیاکان و لە خەڵک دەشاردرێتەوە؟ ڕاستە ئەڤە خاڵەکە سەرەکیە نە بۆ جادە تورکی جادە کوردی ب دەرەجە ئێک یەعنی بۆچی ئەڤرکە پێنگاڤ هاڤێتنێت تورکی تشتەکی ئەم بێژنێ براگماتیە عەمەلیە یە ناهێتە کرن یەعنی جا ساحێ بەس گیڤاشتنە سەر لایەنێ پەکەکێ و پەکەکە بەردەوام یەعنی یا یا پێنگاڤێت خۆ تاڤێتن مقابلی چ ئەڤرکە هەمی لایەن یە یە بێژن بۆچی یەعنی ئەڤە چ تشت هاتیەت ئارادا ئەورۆکە ئەکە دبینی پشتەڤانیا دوەلی، پشتەڤانیا ئەمریکی بۆ لایەنێ کوردی چل هەرێما کوردستانێ بی چل سەر ئاستێ سوریێ بیتن یەعنی قوناغەکە پێشکەفتیە پەیوەندی هەیە بۆچی تورکی ئەورۆکە ڤا گیڤاشتنا دکەت و مەوقفێ وێ نەی گەلەکی بهێز بۆچی ئەورۆکە پەکەکە ڤا تەنازلاتا دکەت ئان ڤا پێنگاڤا مقابلی وێ تورکی بێمنەتی یا تێتن و و دڤێتن قوناغێ تێت دا ژی هەر چەندە حەتا خیتابێ دا ژی چونکو ئەو قوناغێ تێ ژی چ ضەمان نینە شێوێ عەمەلی ئەکەم بینی پێنگاڤ هاوێتنێ تورکی شێوازی عەمەلی ناهێتە کردن بەس هەمی ئاخفتنە و ئەو شێوازێ هێتە کردن هەمی ژی پشتی پێنگاڤ هاڤنا ئەولەن چەکدانانە هەلوەشاندنا پەکەکە یە، ئێ ئەکە تەڤ هەردووکە کرن û te ضمان نەبیتن چ مقابلی vê heye؟ ڕاستە مقابلی vê heta vê gavê tiştekî emelî nîne an jî zamanek nîne ku pêngava didêhêdin. Bes dîtina min ev çende pêtivî em bizanîn ev çende yê hatiye kirin pirsa kurdî ser astê tirkî û gel mewqifê tirkî bi taybet gorankariyet evroke ser astê Sûriyê, ser astê herêmî, ser astê eqlîmî Taybet peywendiyê Tirkî gel Emrîka bi taybet gel Trumpî cizekê gelekê temamkere pêngav havêtin ya pêk ve girêdaye. Ez xwe wesa dibînim pitir ev çende pirsa Kurdî berbelavbûna aştiyê li Tirkî Muqabilê çi tişt e? Muqabilê hinde rêkeftinê dîne ser astê Sûriyê. Eke em berê xwe bideynê. Berî çend roja konferansê Sûrî û îlankirina federaliyetê wek mercekî Kurdî geleka girêdaye pêngava dî ya pkk ya Ewroke ku tenazilaş biket menayê pêngav havêtin federaliyeka li Herêma Kurdistanê federaliyeka dî li Sûriyê ev ê êkê ji pêngav havêtine ye ku pirsa Kurdî dê sengekê dî li Sûriyê çêbîtin û wek çarçovê rêkeftineka Emrîkî û Tirkî ku Tirkî jî gele mihtacî vê ye ke hato çû Sûriyê desta çû û hato çû pirsa Kurdî çare nekir evro ke ew neşê cihê xwe li Sûriyê biket heman wexit de ev hevrikiya Sînî ya têt ya Rûsî ya têt ya Îranî ya têtin vê vê sahê de metirsiya Îsraîlî taybet eke em bînîn ser waqi'ê Sûrî ku evro ke pitir fayde em bêjin pitir Tirkiya fayde ye. Ev Tirkiyê vê hemiyê ji dest xwe naketin. Ber vê çendê pêngava ewilî jî eke pavêjê çi xisaretî bo Tirkiyê jî nîne. Yanî ev rike pêngavê wê metirsî nînin. Yanî hemî pêngav pkk ya ya pêngavê xwe tavêt. Heta vêka wê emelî çi nekiriye. Qonaxê te menayê sibayê îhtîmala te de wî şiklê wê divêtin dê wesa li Tirkiyê çêke. Madem navê demokratî ye îdin îşkalatê daxilî nabît. Heman wexit di piştevana Kurda bi xwe kêşîtin çi bû em dê paşê hîne ser vê nuqtê. Dê gel piştevaniya duwelî dê dê li gel bîtin bû bû çi ku da waqi'ê Sûrî bête parastin ku em bînîn û Tirkî jî dibînîtin îmtîdada wê bo dervey Tirkî taybet bo Sûriyê ya geleka giring îstratîcî bo hebûna. Qurtarkirina aborî ya Tirkî Ewroke Sûriyê re. Êkî ji wan minteqê Ewroke Kurd û Emrîka lê ku geleka zengîn e bi jêrxaneka xaz û gazê, heman wext rêgeka stratejî ye bo peywendiyê Tirkî bo taybet gel Qeterê û Subahî ku bite qonaxek ku xaza Qeterî û ev minteqe bête bo Tirkî bêt. Heman wext nuqteka dijî geleka stratejî ye rêkeftinê Tirkî çi gel Emrîka bo ew xaz û ewa ku geleka mezin dê ser behrê hêtin minteqa Tartus û ser sahilê ku êkêş rêkeftinê xîlafatê Yûnanî û Tirkî ser û Sûrî ya li ser wê minteqê heyî. Evroke heke habî berî berî fetrekê Îsraîlê tehdîd li Tirkî kirin. Rêka çi? Rêka girêdana hindek peywendiyê mezin ê stratejî gel Yûnanê. Eva metirsiyeka gelek mezin bo Tirkî çêkir. Gaz ewa dihête peydakirin û ya mewcûd di behrê de ku hevrikiya Yûnanî û ya Tirkî dihête dil ser bîtin, bê rêkeftineka razîkirina Îsraîlî û razîkirina Emrîka ew nagehît Ew vê xewnê û bes ev xewne dê wê şêt qurtar ket qonaxê tê de serkeftinê bînît û bêyî dîmoqratî, bêyî berbelavbûna aştiyê daxilî Tirkî evro ki hevrika iqtîsadî we nake Tirk bide failekê serekî çi bo tehalifa gel Emrîka, çi bo gel Xerbî heta gel Rûsî, heta gel layenê Erebî. Îden vê gavê şêwazê hevrikiyê pitir xalê jêrxanê aborî û rêkê di veguhastinê Û şîkêt wa bêy berberabûna aştiya di navxweyî Tirkî neşêt û dê şikestinê înît eken berê xidinên bi qarnekên gel Ereba Ewroke meşrû'et gelekê mezin gel Emrîkayê çêkirî gel Îsraîlê çêkirî yanî şiklekê gelekê mezin ekem goyê xwe bideynê boçî Îsraîl ev şerê Xezze ev Erebet bêdeng in. Wa meşrû'ekî gelekê mezin ê iqtîsadî gel girêdaye. Heman wext vê deqlê jî Îranê pêşniyar ketin ku heta şeş trilyona jî rêkeftina gel Emrîka biket. Menayê çi bû Tirkî nemaye ji bilî ku pêngaveke aştiyê û vê pirsê hel ket û di ew jî cihê xwe biketin eket qonaxê tê de bi taybet ev rike ser Sûriyê hevrikiyeka geleka mezin e nevê ji dest xwe biketin. Dana an razîkirina Kurda federaliyekê li wêrê çi çi bi wextî çi bi şiklekê siyasî qenaet û îtîfaq gel biketin û meselen mesela îrhabê an jî mesela qeziya Kurdî aştiya navxweyî ev e bo pêşkeftineka mezin e bo mesalehê wê qonaxê tê de. Doktor dua pirsyarem بە کورتی وەڵاممان بەیتەوە یعنی باس لەوە کرد هەم لەلایەن پەکەکەوە هەم لەلایەن تورکیاشەوە هەنگاوەکان زۆر بە هێواشی دەڕۆن بەرەو پێشەوە. بە بڕوای تۆ دەگاتە جێ، دەگاتە مەنزڵ، دەگا بە ئاشتی؟ یانی خاڵەکە خاڵەکە سەرەکی تڤیان بەرێ خۆ بدەین بە ئیشارەت پێ نادا تایبەت تڤیان بزانین پرسا کوردی ئەv شێوازی ڕێکەفتنێ geleka girêdayet navxweya Tirkî bi xwe de. Ev rike tu bînî ev rike qeyranê mezin navxweyî, qeyrana aborî, qeyrana siyasî Ku eva desthilatê taybet ew tehalifa Erdogan û Baxçelî evroke ku berdewam bi di qonaxê tê de bi vê gorankariya ser astê minteqê tên û ew xwe dikine xawenê wê evroke ya metirsiyê de bi taybet evroke opozisyon û mesela Ekrem Ekrem evê evê ya ya hizba muarez ya ya bihêz evroke Ev rike li sicnê û heta vê gavê çi belgeyekê diristayî ser nîne, îhraceke geleka mezin bo desthilatê çêdiketin. Û pirsa kurdî pêngavhavênayê di qonaxê tê de ge ber cada cada tirkî neberhevbûna wê, bikarînana wê çi ji layê opozisyonê layê ehzabê dîtirî de bo qonaxê diyê di hilbijartinê bi taybet Erdogan ev rike Heta helîfê wê yê CHP jî li ber hindê em dê ça vaman keyn ku ev qonaxê tê de desthilat hem mîne destê me de. Taybet e em berê xwe bideynê berdewambûna Erdogan bo qonaxê tê ku desthilatê yanî mesleheta CHP ye jî heman heman weqet de mesleheta heta Emrîkî ye jî. Yanî Emrîkî xwedanê vê rêkeftinê ku dihête kirin ser astê Sûriyê, ser astê minteqê gel Tirkî bi şexsê Erdogan ve girêdaye û bi layekê dî ve Baxçelî ve girêdaye. Çunku ew ekem bêjinî dewla kîr ya destê wê de wê jî rêkeftine kiriye. Ev qonaxe beramberî hebûna muarizekê cadeka nerazî eve hemî metirsîne ser paşerojê mîte ser desthilatê û berdewamiyê bidite vê meşrûî. Ber vê çendê Pirsa Kurdî geleke hesas e, dê layenê hizbî bi kar înin, muareze û desthilat, heta nav desthilatê jî mabeyna her du çemsera ya CHP û ew ya Erdogan ku helîfê dikin jî heykê ji wan jî. Ev şêwekê dî divêtin kite destkeftiyekê xwe. Eve jî êkiş îşkalatan e. Ber vê çendê pêngav havêtin di qonaxê tê de geleka yanî em bijîn pêtiviye yê hizreka geleka mezin bû bête kirin û bi hedir eka em bijîn metirsiyê pêngav havêtinê îhtîmala gelek eksî bizivirin. Ber vê çendê dîtina min gelek diya aloz bî di qonaxê tê de. Pêtiviye berê hemî tiştê perlemanî bête kirin. Perlemanî vê dê ji mesûliyetê xilas bin, her qerarate tête kirin, heman wext şêwazê destûrî bin. Bes bo Kurda heta vêga çi zeman nîne ku ev tişte dihête kirin. Siraatê daxilî îhtîmala tesîr bin. Bes cidiyeke heyî ne ber Kurda, ber mesilheta xwe. Çi desthilat, çi opozîsyon dê geşe ketin qonaxa tê da mesela kurdî, bes ez bijme te destkeftiya dê înîtin, eve hêşta yanî em neşên baweriyekê bideyne vê çendê ku di qonaxê tê da dê wê serkeftinê bît ya ku em hez keyn. Zor بەڕێز دکتۆر سامێرەکانی سپاس دەکەم سپاس بۆ بەشداریکردن لەگەڵمان سپاس بۆ ڕوونکردنەوەکانت.